Serrast bikim ji we re, Yusuf Gulo ku di otomobîlê de bû, ne bavê Rêzan Gulo ye, serkirdeyê Esedê, lê bapîrê wî ye. Ez ê biçim Qamîşlo, peyamnêra me Vîvyan Fettah li gel min e, zanyariyên zêdetir em ê ji Vîvyan Fettah bibîsin. Vîvyan kerem bike. Dilbixwîn niha Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û hêzên ewlekariyê daxuyanî derbarê vê bûyerê de. Bûyerê demjimêr sisê li gorî dema Rojavayê Kurdistanê rû da. Piştî derbasbûna sê demjimêran niha Asayîşa Rojavayê Kurdistanê di vê keliyê de beyannameyek derbarê bûyerê da û tê de ew yek eşkere kir ku ev otombêl ji aliyê droneke Tirkî ve Balafireke Tirkî yê bê pîlot, bê balafirvan hate armancgirtin. Tê de sê kesan jiyana xwe ji dest da ku ew jî kesayetê naskirî yê Kurd yê xelkê Hilêliyê Yûsif Gulo û du neviyên xwe kurê kurê xwe û kurê qîza xwe Mezlûm Gulo û Mihemed Gulo. Ev nûçe hate pişterastkirin ji aliyê Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ku ev her sî kes di wê otombêlê de bû û şehîd ketin di vê bûyera îro de. Dilbixwîn ev cara pênca ye, ev ev bûyer bûyera pênca ye ku ji aliyê dronên Tirkî li navçeyê otombêl wisa yanî li ser rê di nava taxan de bi armanc têne girtin. 19 û bîstê meha heştan du otombêl bi vî awayî li bajarê Qamişlo bi armanc hate girtin. Tê de yanî di wan her du otombêlan de sê kesan jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de 20 û 23 yê meha dehan li Kobanê du otombêl bi vî awayî ku serkirdeyên Rêveberiya Xweser, berpirsên Rêveberiya Xweser di wan otombêla de ne bi armanc hate girtin. Îro otombêla pênca ye ku bi vî awayî ji aliyê dronên Tirkî ve di nava yanî malan de, di nava taxan de, li ser cadeyên sereke li wan navçeyên ku asmanê wê di bin destê Amerîka de ye, Bûyerên bi vî awayî rû dide. Demjimêr sisê bû, dengekî bihêz bû. Bajarê Qamişlo hejand ew yanî wî dengî tê de otombêl yanî curê pîkabek bû. Dibe yanî li gorî zanyariyan ew otombêl otombêla Rêzan Gulo ye ku beriya niha berpirsê parastinê bû di nava hêzên yanî Rojavayê Kurdistanê de. Niha jî serkirdeyeke yanî di nava Rêveberiya Xweser de dibe ku armanc jê ew be yanî ev ev texmîn in dibe ku armanc jê ew be lê sê kesayetê din ji mala Gulo di wê otombêlê de bûn û jiyana xwe ji dest dan şehîd ketin Dilbixwîn 17 kes beriya niha ji vê malbatê şehîd ketine di nava YPGê de di nava YPJê de li parçeyê din yên Kurdistanê. 17 kes ji wan şehîd hene. Mixabin îro sê kesê din jî zêde bûn. Yanî bûn 20 kes ji vê malbatê. Vê malbatê 20 kes heya niha şehîd danîne yanî li Rojavayê Kurdistanê di şerê dijî DAIŞ'ê de, di ber doza Kurdî de li navçeyên cuda cuda 20 kes şehîd yanî 20 şehîdê vê malbatê çêdibin ku ew bi xwe malbateke civakî ya navdar e li taxa Hilêliyê. Dilbixwîn bûyera pênca ye ku bi vî awayî çêdibe. Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û hêzên ewlekariyê û beriya niha jî Rêveberiya Xweser daxwaz ji hêzên navdewletî kirine ku rê li ber bi armancgirtinên bi vî awayî û êrîşên bi vî awayî yên Tirkiyê bigirin. Lê heya niha tu tu yanî rêgirtin çênebûye, xuya nebûye. Beriya niha jî Tirkiyê ku sê caran operasyon li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê encam dane bi navên cuda cuda. Niha yanî dema ku behsa operasyona çaram hate kirin, Tirkiye behsa wê yekê kir ku operasyona çaram dibe ku bi rengekî cuda be. Dibe ku êrîşeke li ser rûyê erdê tune be lê bi rengekî cuda be operasyon. Ev her pênc otombêlên serkirdeyên Rêveberiya Xweser yên ku bi armanc hatine girtin dibe ku di çarçoveya wê operasyona nehênî û serbazî ya ku Tirkiye daye destpêkirin. Bi giştî beriya niha jî Rêveberiya Xweser û hêzên ewlekariyê yên Rojavayê Kurdistanê daxwaz ji aliyên peywendîdar ji Amerîka û Rûsya kirine ku rê li ber êrîşên bi vî awayî jî bigire lê heta niha diyar e ku tu rêgirtin çê nebûye. Bi rastî eger kesê ku îro. ev bûyer bidîta yanî Dilbixwîn ecêb mayî dimîne çawa otombêlek di nava taxan de di nava malan de yanî ew qeysî bi armanc bê girtin ku bi vî rengî agir pê bikeve û diyar e ku teknîk û tiqeniyeke gelekî pêşketî heye ku Tirkiyê bi kar tîne. Vîvyan Fetah ji Qamişlo gelekî spas ji bo van zanyariyên ku te dana min.